Taxa Eşrefiyê yek ji taxên bajarê Helebê ye ku ew tax piraniya nişteciyên wê Kurd in. Îro rastî krîzeke xazê hatiye û ji ber kêmbûna madeya xazê xelkê wê taxê gilî û gazinên xwe dikin. Li gor parçe vîdeoyek li ser tora civakî ya Facebookê ji taxa Eşrefiyê belav bûye, tê de diyar dibe ku krîzek xazê çêbûye û xelk ji bo çend demijmêran radiwestin da ku para xwe ji wê madeyê wergirin. Di heman vîdeoya hatiye belavkirin tê de bi dehan ji nişteciyên wê taxê li kolana navenda polîsan ku bi hara Mexfer tê naskirin rawestiyane û li benda wergirtina para xwe ne ku gelek caran welatî nikarin di heman rojê de wergirin û neçar dibin ji bo rojeke din rawestin. Li gor agahiyên ku bi destê Arkê ketine ku ew krîz piraniya taxên Helebê li xwe girtiye û kêmbûnek di madeya xazê de heye û ji ber wê yekê xelk gilî û gazinên xwe ji kêmbûna wê madeyê dikin. Taxa Eşrefî û Şêx Meqsûd her du taxên sereke ne ku bi taxên Kurdan li parêzgeha Helebê têne naskirin û xelkê hemû herêman ji Efrînê, Kobanê û Cizîrê lê hene. Lê piraniya nişteciyên wê Efrînî ne ku ew xelk di dema rejîma Be'es de ji ber nebûna kar û siyasetên te'rîbkirinê li Efrînê berê xwe dane Helebê û derdora 300,000 ji Kurdên Efrînê li wan her du taxan, her wiha taxên Bustan Başa û Suryan û Hulik û hin taxên din de bi cih bûn. Lê di çarçoveya çend salan de ji ber şerê ku hatiye serê Helebê piraniya wan careke din vegeriyane warê xwe û karûbarên xwe ji kargehên dirûtinê û tedrîsê û kargehên din yên pêdiviyên destpêkî li Efrînê vekirin. Şerê bîstî mehê berçileya sala 2018an ku di 58 rojan de berdewam kir, piraniya xelkê Efrînê ji mal û warên xwe derketin û beşek ji wan di rêya qaçaxiyê re derbasî Helebê bûn û careke din dubare dest bi karê xwe kirin. Her wiha beşek ji xelkê Efrînê di nava kampan de li derdora Helebê man.